Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xuşku bere biromet ez îro ji we re behsa mijareka girîng bikim. Ti jiyana me da çima guherîn çê nav. Ê di salê me da ê ji min piçûktir, ê ji min meztir, însanê hetalê deh panzdeh salî ji emrê wan hebe, her kes behsa guherînê dike. İhtiyaç bi guherînê heye. Gerek guherîn çêbe, gerek guherîn di jiyanê de çêbe. Gerek guherîn di ekonomî de çêbe, gerek guherîn di siyasetê de çêbe, gerek guherîn di civakê de çêbe, gerek guherîn di jiyana me de çêbe. Divê ahwan nabe. Zor heye, zehmetî heye, zulüm heye, zordarî heye, divê heq û hiqûq û edalet were. Herkes ji mala xwe rave, herkes li benda em bê guherînê. Lê ev guherîna ku bi salan nifş bi nifş însan li bendê ye, ev guherîna hanê çê nabe, yani serî nakeve. û tu carî jî li civakê da guherîneka berbiçava ku însan dilê wê jî rehet bi derman çê nabe. Şatê em bê şayekî heye zalim e, zordar e, iqtidara wî pîs e, xirab e, ekonomiya rê nin e. İnsan jera nefra dike em bivê divê xwedê bela xwe bide musîbetê ser da binêwar serserê meher e. Tewnirê ew şaha çû paşa gîdin tê heman tij dewam dike. Em bibêjin yani iqtidar tê dewlet tê hikûmet derbas dibe di roj hilata navîn bi piranî cê ku xelkê wan misliman e. Tu wextê em bê guherîneka ku millet li bendê ku heq û hiqûq û edalet em bivê têda cî bibe sîstemekî were nayê. İnsanê wisa nayê. Em bê qadrê wisa nagihîjî û tu em bivên îşaretekî wer tunê ku pêşerojê de jî ev guherîna hanê çê bibe. Her kesê ku li iqtidarê û kesê ku muxalefetê dike. Em bê kesê ku di civakê de desthilatdar e û kesê ku ne desthilatdar e. Tev li dixwaze em bivê hevalê wan here êrî iqtidarê her em tê kevşûna wan. Lê bi carekî jî ev iqtidara nayê em bivê ev guherîna çêbe. Çi qas iqtidar û nefş û însan were guherî jî em biguherî jî lê ew em bivê derece ku însan li bendê bû ew heq û hiqûq û serfirazî û xêr û xweşiya civakê çê nabe. Sedemî wî çima çê nabe? Xwedê Teala di Qur'anê de behsa vêya dike. Çi behsa wî? Divê min emrillahî Bismillahirrahmanirrahim Sûrê Beqere Sûrê Ra'd ayeta 11 divê min emrillahî ji emr û fermanê Xwedê Teala'yê. İnnallâhe la yugayyiru ma bi qawmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Ji emr û fermanê Xwedê Teala'yê. Heta qewmekî, milletekî, civakekî xwe neguherîne, tiştê di nefsa xwe da, tiştê ku di nefsa xwe da neguherîne, Xwedê wan naguherîne. Ji sirrê vê neguherîna hanê, tilisma vê neguherîna hanê ne, ev ayeta pîroz e. Millet, Müslüman bi taybetî milletê Rojhilatê navê ê kesî ku xelkê wan Müslüman e. Eğer me ji vê ayeta pîroz fehm kiriba û li gora fermanê vê ayeta hanê de me xwe guher tiba, wê niha li Rojhilata navên ew welatê ku xelkê wan Müslüman e heq heba, hiqûq heba, edalet heba, wekhevî heba, em bivê xêr heba, xweşî heba, şer û ceng û pevçûn û fesadî û dizî û gendelî û tirk divê yolsuzluk tuneba. Peki Xwedê Teala dixwaze vir da çi bibêje? Yani Xwedê Teala divê heta qewmekî xwe neguherîne, tiştê di nefsa xwe da navê qewmekî xwe biguherîne. Divê heta qewmekî tiştê ku di nefsa wan de hey neguherîne, xwe neguherîne, em wan naguherîne. Ev çi ye? Yani Xwedê Teala ji vêya dibêje gelê însan xwe biguherîne, em bê cilûbergê xwe biguherîne. Rûyê we tune rûber de em bivê serê we serqot mîna min şaşik girê de cûber li xwe ki fîzîka xwe biguherîne. Divê jî em bê ser çavê xwe emelet bike. Divê çi yani Xwedê Teala çi dixwaze xwe biguherîne? An jî Xwedê dixwaze cê xwe biguherîne. Em jî cîkî barkî her welatek din koçber bibe. Naxêr. Xwedê Teala di ber da divê heta hûn tiştê de nefsa xwe da neguherîne, ez me naguherîne. Ev jî çi ye? Ev jî zihniyet e. Ev jî fikir e, ev jî rama. Heta milletekî zihniyet
fikr û raman nê guhertin Xwedê Teala di wî milletê de di nava wî welatê de nava wî civakê de guherînekî berbiçav çê nake ew heq û hiqûq û edaleta ku însan li bendê ye tu carî em bivê di civakê de ciyê xwe nagirin. Sedem lewra divê carekî însan azad be. Azad bi hurriyeta xwe bifikire. Tişta ku xwest bibêje. Kare bi her tiştî münaqişe bike. Li welatê me partî hene, rêxistin hene, cemaetê dînî hene, terîqet hene. Di nav her kesekî de em bê bi sedan tabû heye. Put heye. Mecûyê insana ji put dagirtî, qelbê insana ji puta dagirtiye. Divê ez Müslümanım, divê ez ehlê Xwedê me, divê nizanim ez terîqa ez sofî me, ama tu nikarî şêx rexne bike, tu nikarî sêda rexne bike, tu nikarî rêbazê rexne bike, tu nikarî em bivê rû rêbaza ku cemaet û terîqet ya terto rexne bike, tu nikarî partî û siyasî û sivîl rexne bike, tu tiştekî nikarî bike. Eleştirî tune, rexne tune. Eleştirî kesê ku rexne bikirî xayîtê îlan kirinê, eştera bi em bê ji civakê tê dûrxistinê ji temamê heq û hiqûqê wî yê civakî însanî ê dewletê tê mehrûm kirinê. Xwedê Teala vir da divê gere zihniyet biguhertin. Gava mecûyê me re, fikra me re, ramanê me re neyguhertin. Tu çi xwaz paşa jî biguherîne, çi xwaz şah jî biguherîne, çi xwaz iqtidar jî werguhertinê. Tu carî di civakê de heq û hiqûq cê xwe nagire, edalet cê xwe nagire. Ji ber wî di serî de ev Pêxember Aleyhisselatü Vesselam şexsekî bû, bi tenê bû. Partiya wî tune bû, rêxistina wî tune bû, hevalê wî tune bû, sendîqa wî tune bû, perî wî tune bû, universal piştê nebû. Em bê tu di civakê de hevalekî wî ji tune bû. Bi fermana Xwedê Teala Xweda divê ya eyyuhel muddesîr qum fe enzir. Ya eyyuhel muddesîr ya ê ku xwe pêçaye, ê ku rûniştiye, em bê fikr û ramanê xwe yê kevin, qum rave fe enzir îsana heşar bike. Pêxember Aleyhisselatü Vesselam gava rabû, dawa İslamê kir ji însan re İslam got, fikr û ramanê berê ê ku di civaka Qurêşiya da girtibû 40 salî, bi wî fikrî, bi wî ramanê, bi wî hizrî, bi wî îdeolojî, bi wî psikolojî, bi wî zihniyetê ra nebû. Çi rabû? Ew zihniyeta 40 sala girtibû, tev hîşt, fikr û ramanê 40 sala cem bû, tev hîşt, bi fikrekî rin, bi romanê, bi fikreke teze, bi zihneke teze, bi mentalîtekê teze û bi em bivê ruhiyeteka teze û bi zihniyeteka teze ya berreq di nava civakê de rabû dest bi çi kir? Dest bi gotinê kir. Ku xwest ji însan fikrê xwe biguherin. Ji xelkê re got heyre eva putê ku hûn hetanar bendê ne, va 100 sal, 200 sal hûn jê re ibadet kir we Mekke tijekirî putxane, got van putxane gerê we nayê. Lê em çi bikin? Got van putane gişî bişkêne, tek xwedayekî jê re ibadet bikin. Ehlê Mekkê got yaw em hezarê salan in, bav dînê mecbana re ibadet, bav kalê mecbana re ibadet kir, va dînê bav kalê me ye Muhammed hatî me dawetî yek xwedakê dike, yek Allahekê dike, yek xwedakê dike. Em çawa dînê bavê kalê xwe têrin? Dema dînê bav û kalê te ê me Müslümanê an ez besa wexta pêxember nakim. Çawa Pêxember Aleyhisselatü Vesselam pê li wan put û senema hemiya kir? Îro di nava Müslüman da put û senem di mejiyê wan de her çi xwast put û senem jê re ibadet nekijî li her Müslümanekî însaniyetê rojhilata navîn çi demokrat be, çi layık be, çi Müslüman be. Her yek ji wan bi deha bi seda putê wan heye. Di dilê wan da put heye, di mejiyê wan da put heye, di fikra wan da put heye, di zihniyeta wan da put heye. Heta însan azad nebe, bi azadî tiştê rojhilata navîn de tê qewme nefikire li ser ji bo xatirê wê çareseriya wî mecû bi kar neyne, xwe newesînin, bi hev re münaqişe nekin, wê tu carî guherîn çê nabin. Welatê me em dibê kar bê mesela Kurd jî were, di meslê Ereba jî were, meslê rojhilata navîn, va 100 sal, 200 sal, 300 sal van tiştane çareser nevî kî werî jî fikra bavê xwe, kalê xwe, seydayê xwe, şêxê xwe, em bivê sultanê xwe gwara wan tev digere û ev ayeta ku divê Sûriye rahat ayeta 11 heta hûn tiştê de nefsa xwe, tiştê de nefsa we dayê
Ne her xwe emalet ki fîzîka xwe xweş bike, dengê xwe xweş bikin, cîrûbergê xwe bigerîne. Divê hûn ew tiştê ku 100 sal hûn pê hukm dike ku tu çarekî nanî ew sîstem, ew siyaset, ew bîro bawerî, ew em bivê qanûn nîzamê ku 100 sal, 200 sal li rojhilata navên tê tetbîqkirinê tu guherînekî bixwara nanî ew 1000 salê dîce ev sîstema dewam bike, ev zihniyyet dewam bike, dê li rojhilata navên heq û hiqûq û edalet û însaniyet nê rojhilata navên. Ji ber wê ihtiyacî bi fikireka nû, ihtiyacî bi zihniyeteka nû, ihtiyacî bi hurriyetê, ihtiyacî bi azadiyê heye, pêwîstiya me pê heye, divê em azad bifikirin. Em xwe biguherînin, fikra xwe biguherînin, li gora ku Xwedê gotî Xwedê dê me biguherînin. Ji ber wê zihna xwe biguherînin. Tiştê ku 100 sal, 50 sal tu zane, divê tu biguherînin. û li dînê xwe, diyanetê, li azadî, li hurriyetê Xwedî derbikeve, da ku tu karibî tiştekî bikî. Sira wir hêz hurmet ji we re.